Asayişa ser bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD cîgir hemû endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye neçar dike ku li gel malbata xwe ji Efrînê derkeve û biçe Tirkiyeyê. Endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdirehman Apo ji malpera Rojava News re ragihand ku cîgir hemû jê re gotibû ku ew bi zûtirîn dem ji Efrînê bireve ji ber ku PYD ew agadar kiriye ku dosyeya wî nehatiye girtin û dê careke din wê bê girtin. Wî serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Efrînê herwiha daxuya kirin ku bi awayekî giştî seqaya bajarê Efrînê gelekî xirab e û bi sedan xortên Kurd ji Efrînê derketine. Cîgir hemû li gundê dîkeyê ser bi Efrînê ve di sala 1982 de ji dayîk bûye û bavê sê zarokan e. Tê zanîn ku cîgir hemû di roja înaborî de roja 29 meha Tebaxê de û piştî zêdetirî ji salekê ji girtinê hêzên asayişa PYD ew ji zindanên xwe berdabûn. Cîgir hemû di roja 22 meha Tebaxa sala 2013 de bi tometa bejdariya wî di encamdana teqîna avahiyên parastinên leşkerî û siyasî li Efrînê. Hêzên asayişa PYD jî ew girtibûn. Piştî girtina cîgir hemû hejmareke din ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê asayişê ve dezgehên ragihandina PYD digotin ku endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ew kuryar li Efrînê encam dane û ew tomet ji aliyê wê partiyê ve dihate red kirin û her tim rêxistina Efrînê ya pedekesê di daxuyaniyên xwe de eşkere dikir ku girtina endam û alîgirên wan tenê ji bo sedemên siyasî ne û her car daxwaza berdana wan dikir. Hêjayê gotinî ye ku di roja 20 meha Borî de hêzên asayişa PYD endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye piştî sê mehan ji girtinê ji zindanên xwe berdan lê hîn bi dehan endam û alîgirên wê partiyê di zindanên asayişa PYD de ne û gelek ji wan bi tometên cor bi cor hatine dadgeh kirin. Girtin û nefîkirina çalakvan û siyasetmedaran ji aliyê PYD ve ne tenê ji bo endam û alîgirên pedekesê ne lê li dijî her kesekî ku li dijî siyaseta PYD li Rojavayê Kurdistanê radiweste û nerînên wî yên cuda ji PYD re hebe. Koberiya çend rojan jî hêzên YPG yên ser bi Partiya PYD ve biryara derxistina çar çalakvanên bajarê Amûdê derxistibû û beriya wê jî hêzên asayişa PYD li bajarê Serê Kaniyê Bedran Misto endamê serkird di Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê de girtibûn û piştî bêhtirî ji 10 rojan ji girtinê ew ji bo Tirkiye nefî kiribûn û heta niha li Tirkiyê dimîne.